Em ê îro Koordînatorê Giştî yê HEZKURDê Birêz Fewzî Bulgan bikin mêvan digel wî qise bikin ji ber ku Kekê Fewzî tu pêşî bi xêr hatî. Tu li Enqerê bû ji demeke dirêj Kekê Fewzî li Enqerê bû derdora çend rojan digel gelek partiyên siyasî serlêdan kirin dosya pêşkêşî wan kirin da ku bal bê kişandin bo dersên Kurdî. Hinekî ji me re behsa mesaiya xwe ya Enqerê dikî dikarî bikî bi çend partiyan re te hevdîtin kirin te çi pêşkêşî wan kir û nêrîna wan çi bû? Beriya partiya de me vê raporekî me hebû, rapore damezrandina Tirkiyê niha heta niha rewşa zimanê Kurdî. Raporek yê duduyan pêşniyarî me di mekteba de dersa bijarî berfirekirina ya nav dersa bijarî de derxistin yanî yaşayan dîler dibêjin hiqûqê de. Zimanê zindî. Ewa mustakîl Mustakîlkirina wî ya bû. Me vî pêşniyarî kir. Ye sisiyan jî piştgiriya dersa bijarî da me piştgirî xwest. Hine astengî hene yanî pirsgirêk hene. Me van meselana me Serokkomara Tirkiyê, meclîs, Wezareta Navxweyî, Wezareta Perwerdeyî. We ew rapor pêşkêşî van hemûyan kir? Me hemûyan re me pêşiyê vana me pêşkêşî wana kir. Ew rapor ji hêla kê ve hatibû amadekirin? Yanî pisporên çi bûn, di raporê de çi sernav hebûn? Akademîsyana Kurd wê ava ava kirin. Em naxwazin navan bidin. Ekîbekê akademîsyanan amade kir. Raporeke zanistî. Ava sal nîvek du sal beriya wê me dest pê kir û me hazir kir û me digot me çi awayî em viya pêşkêşî kir me me çalıştay bikira komxebata bikira. Belê. Paşê eva rewşa hat vê dersa bijarê vê kampanyayê de beriya hilbijartina Hilbijartinê me got em biya vê tevê pêşkêş bikin yan cî girt herhalde. We ew rapor rakir hûn çûn Enqerê. Belê. Di gel kîjan partiya hûn rûniştin yeko yeko? Em partiya AK Partî, CHP, İyi Partî, HDP, Gelecek, Deva, Hudapar, ses, Partiya Ses. We rapor teslîmî wan hemûyan kir. Me teslîmî hemûyan kir, me van pêşniyara xwe jî me teslîmî hemûyan kir. Nêzîkahiya kîjan partiyê çawa bû? Kîjan bi we balkêştir bû? Hema hemû giş jî baş lê nihêrîn, em nikarin cuda binihêrin. İyi Partî jî? İyi Partî jî. Çi gotin? Mesela li İyi Partiyê çi ji we re gotin? Salê Mensarîoğlu ku eva bo behsa hereketa me jî kir ku Hez Kurd hereketekî sivîlî baş e li gorî dile me ye. Hereketekî wisa daxwaziye bike. Em jî partiya xwe de nav xwe de çi dest me de bê bikin zaten gek Salê Mensarîoğlu got jî ez kîjan partiyê de bim jî ez vê derê pêşî dawa mileta xwe digirim. Belkî bi can re nikarim tiştekî berjewendî bikim Hema defkirina astengiya ekê zerarê em vê micadelê dikin yanî tiştekî nevbaşî hebe em dikevine pêşiya wî ya wî ya got. Xebata me jî gelekî kêfxweş ye hocam berê ve me dişopîne isa anî ziman. Baş lê nihêrî ku ez ê vê raporî vê van pêşniyarê we serokana serokana Meral Akşener re jî em ê biaxivin, ya binirxînin, dest me de çi bê em ê bikin. Ewa nêrîna Îyî Partiyê bû, balkêş e, gelekî balkêş e. Di dawiya van hemû hevdîtinên we de bi hesteke çawa hûn ji Enqerê derketin? Gelo wê tiştek jê derkeve we hesteke wisa pê kir? Na neh partî ser viya erînî lê nihêrîn, eva tiştekî balkêş e, tiştekî baş e bo me Kurdan. Neh partî, hem partiyê desthilatdar yani îtîfaqa Millet Îtîfaqê hem jî Cumhur Îtîfaqê ne navin. Eva bo me baş e, zaten ev weke me hest Kurd em nav partiya da cudatbûn nabûynin li gorî hereketê. Em her armanca me her siyaset, têkiliya me siyasetê jî yanî Aliyê daxwaziyê de pêşniyarê de heye akî dinê nîne. Eva tiştekî baş bû. Eva serlêdana van partiya de jî yanî li gor min fikrekî min de amade bû qafa min de. Yanî Kurd em çi bikin çi nekin gerekî tiştên nav Kurda de muşterek hebin em ser em ser wana ve bimeşin. Baş e. Bêyî xebatên we yên li Enqerê, çalakî û xwepêşandan û karê ku hûn li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dikin li çi astê ne niha di bernameyê de çi hene? Niha em vê kampanya dest pê kir, kampanya ders hilbijartinê. Em kampanya dikin, bajar bajar broşûra belav dikin. Wê derê can ra wê derê saziyê wê derê hene, em wana agahdar dikin, hevkarî dixwazin. Millî Eğitimê yê Ekê de yanî beşa wan wê derê ve astengî heve rêveberiyê mektebê de. Heta tê quwata me em têkiliya xwe de ne eva maf em vê xwezayî ye, yasayî ye pêşiya zimanê kurdî vekin yanî hinekî dersa bijarî hinekî jî li gorî prosedura mekteba de dest însiyatîfa mamoste rêveberiyê mektebe de ne. Em dibêjin van astengiya derxin yanî. Belê. Xebatên we yên li qadê jî ew ê heta dehê Sibatê berdewam bikin diyar e. Baş e. Gelekî spas Fewzî Bulgan birêz Koordînatorê Giştî yê Hez Kurdê mêvanê me bû îro.